زاگۆنên دادوariya civakî bi rastî dema hatî 2014 dema got hat damizrandin heyfeymeniya civakî bê zate mejbûr dest pê kir yanî dê giftogûyên got hatin çêbûn navbera pêkhatiyê hundirê kanton û Bakur û Rojhilatê Sûrî de bêhtirê xwe mişerreዕ xwestin got em karibin zagonan çê bikin em dûrî mesailê çawa her yek meselakê temeyîza xwe derxib qendir em bu'dê hedarî bu'dê insanî em bidin van zagona bi rastî em nekevin warê yanî wek meselê dubare tecrübê got herêmê Goldorê me çêbûn yan rejîmê got hatin ser Sûrî xwestin meselen alîgerîkê tenê bigirin pêkhatîkê tenê bidin pêşî yani ev bingeh bû mesela heyfeymeniya civakî dema hatî damizrandin ser meselê hiqûqil insan sekiniyê yani belkî derîk بتevahî li ser qewanînê zagonên navdewletî çawa ser hiqûqê insan ahd dûlî hiqûq medeniye ve siyasîye ser hurriyet tabîr yani ser va mesele gelekî metir me terkîz kir em neketin warê got em yani şofênîstekê yan wela em ba'dekî meselê necet parestî ansorî bi tiştê wilo em dûrî wê naketin ev bû bingeh سروي أساسي زاغونين دي هندري مجلسة تشريعي دي أنجمانا زاغون ساز دس بكاري خوكر دروجلاتي دروج آواي كردستاني دي دويش أخي دوي دمي دي وحتى إيرو روجي أف سيستم لدار